Li Ofîsa Nûneratiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî de li Tirkiyê, nûneratiya ENKSê ku ji her yek ji Ebdulbasit Hemo, Fuad Elîk û Hewas Egîd pêk dihat, li gel nûnera Amerîkî ya karobarên siyasî û berpirsa doseya Sûrî Zehra Bîl re civiyan. Di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Kurdistana Sûriyê bi taybetî hate gengeşekirin. Li gorî ku Ebdulbasit Hemû cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî ragihandî ku nûneratiya ENKSê nerîna xwe ji bo çareseriya Sûriyê bi giştî û ya Kurdistana Sûriyê bi taybetî pêşkêşî nûnera Amerîkî Zehra Bîl kirin. Di hevdemê şirovekirin û berçavkirina rewşa Efrînê ya xirab û fişara ku li ser welatiyên Kurdistana Sûriyê bi giştî tê kirin ji aliyê çekdarên bi ser PYDê ve ku baceyan li ser welatiyan ferz dikin û kadirên siyasî yên bi ser ENKSê ve direvînin û wan binçav û zîndan dikin. Serbarî paşketina rewşa jiyanê bi giştî, bi taybetî ji aliyê perwerde û dibistanan ve ku nifşê nû li Kurdistana Sûriyê ji xwendinê û perwerdeyê bêpar maye. Hemû di heman demê de ragihand ku nûneratiya ENKSê ji nûnera Amerîkî re eşkere kiriye ku PYDê bi navê Amerîka li Sûriyê welatiyên sivîl digire û astengiyan li pêş Kurdan dirust dike. Ji ber wê yekê divê fişar li ser PYDê were kirin û kiryarên wan werin rawestandin û tekezî li ser derbasbûna leşkerê roj ji bo Kurdistana Sûriyê kirin ta ku bi erkê xwe yê pêwîst beramber gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê rabin. Ji aliyê xwe ve nûnera Amerîkî Zehra Bîl ji nûneratiya ENKSê re eşkere kir ku ta Amerîka li rojhilatê Çemê Feratê ye, ew nahêlin rejêma Esed derbas bibe û bi tu awayî proje û pîlanên Esed û hevpeymanên wê li Sûriyê bi ser nakevin. Nûnera Amerîkî serbar kir ku rêveberiya Amerîkî giringiyek taybet daye doseya Sûrî û ta niha hewl dikin ku hemî aliyên opozisyona Sûrî li ser mêza danûstandinên Cinêfê kom bikin. Ji ber ku çareseriya siyasî li Sûriyê divê li Cinêfê were encamdan. Nûnera Amerîkî her wiha eşkere kir ku hikûmeta wê agahdar e li ser binpêkirinên ku çekdarên PYD'ê di derheqê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û endam û alîgirên wê pêk tîne û ew yek berdewam nake û sînorek wê jê re were danîn. Bi taybetî Rêveberiya Amerîka Wezîrê Derve yê Amerîkî James Jeffrey û tîmek kar bi şopandina rewşa Sûriyê bi taybetî rewşa Idlibê û Efrînê û Rojhilatê Çemê Feratê spartiye ta ku şopandinê bike. Di derbarê danûstandinên rejêma Esed û Partiya PYD'ê nûneretiya Amerîkî ragihand ku ew danûstandin bê wate ne û wê tu encaman bi dest xwe ve neynin. Di dawiya civînê de nûnera Amerîkî tekezî li ser berdewambûna peywendiyan di navbera opozisyona Sûrî û Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê de kiribû.